Çax û demê we xweş guhdarvanên hêja û bi rûmet, hêvîdar im hûn tevda baş bin. Ez Celal Sansar, wek ku min nas dikin, hûn li pişt min texteyekî bînin. Ji îro pê de em ê 150 derzî ku Xwedê destûrê bidê, em ê bi we re bin. Silavên germ ji bona we, kerem kin werin dîwana me, lê ji kerema xwe jî ji bîr nekin, Celal Sansar ser YouTube kenala min, Hûn abonî bibin, em ê hûn ê em ê hûn ê kêfxweş bibin û em jî em ê kêfxweş bibin ji ber ku hûn karibin wan vîdeo xwe bi we re parve kin. Silavên gel. Belê guhdarvanên hêja, gêncê bi rûmet, xwîçk û birayên hêja, ciwanê pêşerojê em ê de derza xwe bikin, kerem bikin, guhê xwe baş bidinê, em ê bi zanistîkê tiştekî hêsan destpêka tembûrê çawa tê gotinê destpêkê de em hinek teorî çêbikin û piştre em ê derbasî tembûrê bibin. Yanî çawa tembûr destpêka çêbê û di vîdeoyê me de jî hîç ji bîr nekin ku hûn me abonîn bikin û hîç hûn ê hemû vîdeoyê me jî bibînin. Yanî ders pey derzê. Em ê ji hêsan dest pê bikin awayekî ku hûn baş fam bikin. Kerem bikin. Belên guhdarvanên hêja, gêncê bi rûmet, ciwanên hêja. Li vê dî wek me dibînin me hinek hazirî kiriye ji vê derê ji pênc xeta hatiye ew kirinê. Ev defter li hemû dikana peyde bê, yanî Notenheft bi almanî jê re dibêjin, bi kurdî jî deftera muzîkê em karin bêjin. Her pênc xet in, xetek, du, do, sisê, çar, pênc xetê me hene. Di van xeta de yanî goxtê ku tam guhê xwe baş bidinê ev ne têlê tembûrê ne anî perdê tembûrê ne. Ev nota ew ji her rengê înstrumenta derbas dibe. Belê pênc xetê we gerek di mejiyê we de bin. Destpêkê de em çi dikin em devê devê deriyê min nota miftayê xwe vekin. Em çi dikin? Violonschlüssel yanî mifta devê diriyê nota me vekir. Destpêka wê de gerek ev tim wisa çêbibê. Destpêka wê de. Belê, pênc xetê me ne wek me gotî. Xetik di do, li ser xeta di dua re em notek xwe çêdikin. Yanî erê li ser xeta Duyemîn, navê wê Sol. Di navbera xeta di du sisêya de navê wê dibê La. Li ser xeta sisêya re dibê Sî. Di navbera xeta sisê û çar de dibê Do. Li ser xeta çaran re dibê Re. Di navbera xeta çar û pênc de Dibê mî. Li ser xeta pêncan re mî fa tê. Di ser xeta pêncan re Dîsa sol tê û em xetekê dî jî dikişînin yanî wek gotibê xeta şeşa ama em ji vê dê heta vê dê nakişînin yanî em kurt dikin rêya xwe li ser xeta şeşan jî re em dikişînin dîsa dibê la. Yanî sol, la, sî, do, rê, mî, fa, sol, la. Sîstema balama. Em ê tevîkî derbasî vîdeo di jî bibin, di rêka yanî tembûra duz jî a bist çawa tê gotinê û çawa tê gotinê em ê bikevin nava van nîqaşa am ev destpêkek ji bo nav hûn çawa hîn bibin. Yanî me got li ser xeta duyemîn sol çêdibe, navbera didu sisê la çêdibe, li ser xeta sisê sî çêdibe, navbera sisê û çar do çêdibe, li ser xeta çara rê çêdibe, naqaba çar û pênc mî çêdibe, ser xeta pênca fa çêdibe û dikevin êdî oktavan din, oktavek di çêdibe, yanî wek tê be qerar û cewab. Em dikevin cewabê xwe mesela qerar û cewab. Dîsa sol tê, ji ber ku note ji heft note tê wekirinê, ev ê du jî dîsa dikeve oktava di, sol tê û êdî dîsa la tê. Belê ciwanên hêja yanî destpêka notê xwe me yaz kir me di bin nota me nivîsan nivîsandin. Ê di pêşerojê de ev nota tevna diçin. Hûn ê bêjin çima diçin? Ji ber ku wextê ku ev note di bin nivîsandibin hûn ê nikaribin yanî serrastiya wê bêjin. Hûn ê pir xeta bikin. Devê ev 5 xeta di serê we bimînin. 5 xeta gerek di serê we bimînin. Te ji bona mesela em bêjin ser xeta di dua gerek tu zanibê sol e. Neqaba di du sisiya de gerek zanibê la ye. Û bi wî awayî derbas dibê. Yanî gerek wan ev xet serê we de bin. Ji ber ku di pêşerojê de ev logo gerek tu bixwînê. Wextê ku te di bin re xwend tê her tim xeta bikî. Belê ciwanên hêja yanî wek ku me gotî dîsa niha me dîsa ji bona cokêrekî te ji bona hûn kar bîn notê xwe hûn ji bîr nekin dîsa me got yanî ev ê sol çêdibê, ev la çêdibê, ev sî çêdibê, ev do çêdibê, ev rê çêdibê, mî çêdibê, fa çêdibê, sol oktava di dua û la oktava di dua dîsa tê. Belê guhdarvanên hêja yanî hûn ê vî vî miqamê vê xetê tim weke cûkêrekî ji xwe re kar bînin. Wextê ku we ji bîr kir notê xwe hûn ê dîsa destpêkê dibêjin wê dîsa hûn ê zanibin û bikevin ser rêya rast. Belê em derbasî niha tembûrê bibin. Derza yekemîn Em hêvîdar in ku hûn pê kêfxweş bibin û hûn bi ser kevin û îşela jî hûn ê bi ser bikevin. Biya me bikin li vê derê hûn ê tam 100% ne hewcê ku hûn gelek ji ber ku rastî ji gelek devera camêr birader ji me riyaz dikin lê hinek jî ne li Almanya jî ne dûrî me ne. Vê jî daxwazî kirin min hew karê ku cewaba her kesê bidim. Em ê derza yekemîn ji xwe ku hûn dibînin me çêkir. Em ê niha vê jî hin derbasî tembûrê bibin ku hûn karibin ji welatê din jî li me temaşe bikin û hûn karibin hinekî xwe fêrî tembûrê bikin. Belên ciwanên hêja me notê xwe yas kirin, hinek teorî me kir bi kurtasî vê jî em ê derbasî tembûrê bin ka ev notê ku me nivîsandin wê çi pê derkeve. Tembûr bi vî rengî yanî wek hûn dibînin tembûra xwe ne wisa zan bikin. Wisa divê baş bê zankirinê. Ev destê we jî gelek baş li ser bê. Destê xwe berdin xwar bi vî rengî. Ne ku destê we wisa tevherê bê. Yanî bi vî rengî wisa gelek bê xwar. Te ev desta jî rehetî bê. Yanî destê te zehmetî nekin ser destê çepê wê demê wê zehmetî bê kişandinê. Îşlama ez dibêjim tam baş zam bikin ser kava xwe. Te ev destê çepê xweş herî werê. Belê, em ê kava notê xwe bêjin wê ev nota wê çi bi mer derkevê. Yanî hûn dibînin tembûr em ê pêşî 10 perdê xwe baş bîn. Yanî yek, du, sê. Di her tembûrê de henî sîstema. Yek, du, sisê û yek, du, sê, çar. Em ê 10 perdê xwe bi kar bînin. Belê, tembûr jî têlê Banî yanî banî, nêvî û xwarê. Yanî banî, nêvî, xwarê. Erê. Yanî gerek van tişta tu zanibin. Destê we jî, tiliyê we jî ev Tila barana dibêjin anê tiliha gerdikê bêjin. Ev di muzîkê de nayê hesabê ku tu bê gelek dibêjin yek, du, sê, çar, pênc wisa tên. Lê em halo dibêjin. Di muzîkê de yek, di, du, sisê, çar û ev jî tiliha barana yanê tiliha gerdikê. Yanê yek, du, sê gelek tilihê we jî baş bibin. Belê em ê dest pê bikin ji têlê nêvî. Ji têlê nêvî tiliha yekemîn navbera Di du û sisê de tilha yekê ne li wê derê ye. Lê em ê bi destpêka wê de sol. Nêvî vala. Nêvî vala tê gotinê. Dîsa têla nêvî berdewam dikin navbera di du û sisêya de dibê la. Tilha duyemîn navbera çar û pênc de tilha ça yanî perda çar û pênc de dibê sî. Piştir tilha girdik yanî ya berana dibê do. Piştir xwarê vala tê gotinê vala tê gotinê têlê xwarê ne. Em derbas dibin tilha Yekê dîsa ser têlê xwarê, neqaba di du sisê de perda, mî çêdibê, piştir neqaba çar û sisê de dîsa dibê fa, tilha duyemîn, sol, oktavan di dua, tilha çaran û dawiya wê jî tilha sisêya, yanê dibê la, oktava di dua. Heke gur em hinekî zû çêbikin, Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Yanî ev destê we jî heta ji we bê destpêka wê de xwar û banî. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol und la. Wextê ku em hîn zûtir çêkin hîn xweştir. Em devê vê jî dîsa paş vegerin. Dîsa paşvegerina me. Sol, erê, fa, mi, re, do, si, la, sol, zo. Ku em zûtir hîn tê çêkin pir zû bû. Erê, yanî çi qewim bikin hûn ê wisa bikin. Wisa, yanî hûn ê tim herin bên. Çi qewim zû herin ev destê we de dest pê ke. Ama dest pê de gelek hûn ê hêdî. Belê, yanî dîsa em dixwazin hinek kûr û kurta mewalek bêjin, em naxwazin serê we tam ew bikin ji ber ku vîdeo gelekê bên. Yanî me got sol la si do re mi fa sol la yanî her tim her min werin sol fa mi re do si la sol tam. Belê guhdarvanên hêja, ciwanên bi rûmet, xwîşk û miranên hêja, hêvîdar in ku vê derza me yekemîn derza balamê heta çax û demekê din şad û bextewar bin bi xatirê we, lê derza duyemîn jî qet ji bîr nekin li pey cih de tê. Ev destpêkek bû heta hefta ku bê li benda me bin. Silav û rêz Celal Sansar.